Helmeta banga bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî didome û ji hemû aliyên rêxistinên sivîl û partiyên siyasî bang tê kirin ku bila Kurd xwedî li zimanê xwe derbikevin û vê yekê jî bi bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî nîşan bidin. Di vî warî de mamosteyên biezmûn dibêjin perwerdeya bi zimanê zikmakî girîng e. Mamoste Yahya Qamçiyê ku 22 salin di dibistanên fermî de mamostetiyê dike û waneya bijareya zimanê Kurdî jî daye, dibêje dema perwerde bi zimanê zikmakî be, xwendekar bêhtir bala xwe didin waneyê. Vê imkanê ku dane vî gelê me imkanekê pir taybet e. Vî welatê me de ya zî Tirkiyeyê ku jiyan dikin mirovê Kurd ricam ji wan viyaye. Birê hemû serî li vê dersê bidin û birê harin dibistana ji zarokê xwe re eviya bidin qebûlkirinê. Di pêşa rojê de îro ku em vê qebûl nekir pêşa rojê de em ê nixweşiya viya êşa viya bikişînin. Çünkü wata zimanê Kurdî bê qedexekirin bê hondakirin di pêşa rojê de çanda Kurdî zî tê qedexekirin tê hondakirin. Ev ya pir tiştekê baş e, tiştekê cuda ye, gavika pir taybet e. 3-2-1-4-7-9-4 bu kura numaramız. Li aliyekê ji opozîsyon û desthilata Tirkiyeyê piştgiriya bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî tê kirin, li aliyekê jî tê merakkirin ku gelo dêbo waneya bijareya zimanê Kurdî çend mamostewerin peywırdar kirin. Rêveberê Sendîqaya Perwerdeyê Eğitim Senê Mamoste Fesih Zîrek dibêje di vê dwarê pêdiviya mamosteyan de desthilat li wan jî bişewire. Belê ji xwe her salê yek du herî zêde sisê ew jî bi her du zaravaya sisê du kurmancî yek dimilî yanî ji ser wê ew hejmara ku xwe du qat jî bike sê qatê salê berê jî bike nabe derman ji tiştekî re gel ku li ber wê em bêj weke em komelene amadeyek bî hawî hebûna heta niha tiştek bi mer hatibûna hevparkirin bi gota ji bo vê amadeya hûn dikarin çi bikin di vî karîbar de em hev re karin çi bikin mirov dikar bu fikrî xwe banî ziman û bi erênî li pêşa rojayê binêrtana. Pêvajoya bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî dê heta heftê Sibatê bidome û xwendekarên ku di vê pêvajoyê de waneya bijareya zimanê Kurdî bijartine dê ji meha îlonê pê de waneyê bistînin. û ji ber vê yekê peywirdarkirina mamosteyan ya meha tebaxê bo mamosteyên zimanê Kurdî jî gelek girîng tê dîtin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.